Roja Ala Kurdistanê ye. Ev ala ku bi hezarê şehîda canê xwe qurban kirin ji bo ev ala hanê bilind û bilind bibe li ser asmanê Kurdistanê, li ser asmanê her çar parçeyên Kurdistanê. Îro em derketin vê munasebeha vejînin ji bo gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê di bin vê alê de xwe bibînin. Ji ber ev ala hanê ala şehîda ye, ala Cumhuriya Mihabad e, alêya ala ku Qazî Mihemed radestî Barzaniyê Nemir kiriye, gotiye tu karê vê alê biparêzî. Bi rastî heqîqet jî karîbû vê alê biparêzî û radestî cenabê Serok Mesûd Barzanî bike û îro ev ala hanê li ser serê Perlemanê Kurdistanê re li ber bayê direfifê û her wiha li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li hemû cihekî li Herêma Kurdistanê. Em bi hêvî ne ku miletê me her çar parçeyê Kurdistanê xwe di bin vê alê de bibînê. Ev ala yekîtiya miletê Kurd e, ev ala yekrêzî û yekhelwîstiya gelê Kurd e. Ji ber wilo em dibêjin ev rojeke pîroz e, gerek e miletê me li her çar parçeyê Kurdistanê vê ala hanê xwe di vê ala ha de bibînê.